Ez Xelîl Mustafa Abdullah, Walî 57, Têmen Yasîn Xelîl Qedişî, Koma Devera Amêdiyê sala 91ê min 92 me dest pê kir û heta vê gavê hindî ku ez şiyanê xwe da û ez şiya me xizmeta vî xelkê xwe bikem, mawê 28 sala de, 27 sala de min xizmeta vî xelkî ya kirî û min gernijîna ya xistiye ser livê di vê alemê xirekê. Re ev êş û elemê min û gazên wexşa jî derveyê welatê û çend cara ez çûyim jî min îlacê xwe yê dikîn ser hesêba xwe û min îlacê xwe yê dikîn û ez jê re heta ez çêr bime ve hindî ku ev şêm Ez ê xizmeta miletê xwe bikim û hindî ku ez neşênim jî ew diyara pa ez ê ketî me û ez ê nesaxim û gelek êş û elemên min hene û pê min pê xwe ya emelî kirî û pişta min serê min demarek xênê tê de rast rabû jî ez qesta Enqere bikim ev ez ê bere xizmet heke ez wê jî çêbûm baş e heke ne diçim Elmanya heke Xwedê hez bike hêviya Xwedê Xwedê înşallah min pêltir dura ku dê zor me bi ser dest û pê xwe ve Dewşêm xizmeta vî miletê xwe xirê bikem bijo miletê min li kîrê bî li Emrîke bîtin an li Kadîka Hacerê bîtin. Ez çûyme Elmanya min îlacê xwe li Swîsre jî ka kirî min pê xwe ev li wêrê emelî kir ev guzeka pê min li wêrê emelî kir û ev tiblêt min her zûke min li Enqera emelî kirin du cara û ev jî ew sê çar emeliyet min kirin ser hesêba xwe min parekê mezin jî serf kir yanî ne deftera ku du û sê û çar ku heta îlac li xaric ne wekî vê Tirkiye dê bîtaqekê birî bi ribekê dê hemû yek bi te emelî min şûla xwe heye ku ez bêhme çareserkirin şiyanê xelkê me û alîkariya min bikin û ku ez cara ku dibînim ser pê xwe ve û min çi dişt ji xelkê xwe derdibirim. Hêvîdarim ji Xwedê û Xwedê me çêkete ve me sax kete ve davşên pitir xizmet bikin. Îcar evî moyê ku ez nesax bûna min da ku moyê 10 heyvan salekê min çi tişt nebû ku ez ez parek min tepê min de nebû. Belê min dikan hebûn, du dikan min hebûn, êk min Nûzarkê hebû, êk min li Qedişê hebû. Min firotin her êk teqrîben 10 deftereka ez tê de zaret bûm û min firotin erzanî ez çûm min îro jî ji xwe kirin û min du sewr hebûn, Pradoyek hebû, min keyek hebû, her duk min firotin û û min îlaca çavê xwe dan û min îlaca pişta xwe dan û pêt xwe dan û min çareseriya xwe pê kir û elhemdulîlah. Heta nu kevê ce min cewla ku diyê moy dî heta me Tirkî vejim min de pareyê denkî du defterek sê defterek dê pêçim û înşallah ez sax bibim û ev şêm xwe bikim. Îca ez dibêjim bo xelkê xwe spas bo wî xelkê ew ê ku horîkariya min diketin li kîrê bîtin, binê dinyayê bîtin, li serê dinyayê bîtin. Yek şêt horîkariya min biketin wellahî dê spasiyê ji erdî û esmanî bi wana rêkem. Û dê daxwaza ji Xwedê xwazim ku Xwedê sitarê xwe li wana biketin û bê êş û elem bin û tu qusîrî li wana nebin û tengaviya de îşala Rebbil Alemin sitarê xwe lê ketin û ji wan tengaviya bînte der û hêviya min ji Xwedê ev e ye. Wekî dî min çi ji xelkê xwe nevêt, ma dê çi li para kem, dê sibehê mirim çim, Xwedê ez wî çekî dî jî gel xwe nakim. Îja ez dibêjim bo xelkê me ke li Amerîka bîtin û ya li Swîdê bîtin û ya li Almanya bîtin û her dewleteke Ewropî bîtin û Me keniyê gelek weyîna. Me girnijînê têxistîna ser lêvê dona û etmaleke ev girnijîna belkem îlacê êşa dilî jî bine. Yanî me çareseriya xelkê hatî van pêkenîna û van temsîlê me çêkirîn û me gelek gelek kemiyê xelkê nûn dî. Bes heke ev xelkê jî bice harîkarî li me min tiştekî bû me hemû eh babo de hem jî bikey nekenî bo de herkey negirî û hîn ke nekenî na de em û hîn pêk ve bikey nekenî û Xwedê li gel we bî.